Evroke roja zimanê dayîkê ye, roja zikmakî jê radibêjin. Kurdan bi dirêjehiya sed salan zêdetir xebat kirine bû ji nav neçûn û tunekirina vî zimanê şirîn. Kurd hatine kuştin, asmîle kirin, derbeder kirin. Heta sed sala bîst û êkan nedûre hûn dizanin li ser stranê bi zimanê Kurdî Kurd hatine kuştin. Hêşta jî li sê parçeyên Kurdistanê em Kurdên me nikarin bi serbilindî, bi romet, bi zimanê xwe yê şirîn, zimanê dayîkê biaxivin. Li vê derê bi data bi grafîk hinek hûrguliyên Kurd bûyetînin ser ekranê. Piştra mêvanekê min heye em dê li ser xebatên li ser nehiştin û tunekirina zimanê Kurdî zêdetir birawastin. Li sala 1999 UNESCO ev roje bi fermî de nasandin. 22 Sibatê ev jî piştî wê yekê hat ku hejmareke xûpişandaniyan jî qutabiyên zanîngeha Bangladeshê li Pakistanê ji aliyê polîsên wî welatî ve ku man girtibû li ser zimanê xwe yê şirîn hatine kuştin. Paşî wê sala 22 Sibatê ev roje ji aliyê UNESCOyê ve hate destnîşankirin weke roja zimanê Kurdî. Weke me got 200 ziman zêdetir ji nav çûne ji sala 1905 heta niha ew ziman bûne ew zimanên ku kêmîne xelek pêt axivîtin. Niha li cîhanê zêdetir ji 6700 zimanan xelek pê de axivin ziman û zimanên cuda li tevahiya cîhanê. 184 zimanan di nava van zimanan da kêmtir ji 10 kesan bi 184 zimanan da axivin. An ku heta 100 salê dî metirsiyeke zêde heye ku ev 184 zimane ku kêmtir ji 10 kesan pê de axivin piraniya wan an jî nîva wan ji nav biçin û nemînin. Belê. Zimanê Kurdî me çend diyalektên wê hene. Kurmancî ku ev bi piranî Kurd pê de axivin ser û 40 milyon însanan. Ez vê jî bêjim bi mixabinî ve eger Kurdên Bakur hemû pê biaxivin. Em behsê Kurdîniyê bikin. Lê kurmancî zimanê ser û 40 milyon însan ye eger pê biaxivin ha. Sûranî ji xwe li Başûrê Kurdistanê bi piranî bi Sûranî de axivin. Li Rojhilatê Kurdistanê beşekê zêde ye Kurdan bi diyalekta Sûranî de axivin. Zazakî û Domilî evana jî li Bakurê Kurdistanê bi taybet li Diyarbekir, Çewlîk û Dêrsimê bi Zazakî Domilî de axivin. Hewramî jî maço ew jî beşekê Başûrê Kurdistanê li ser navçeyên sinûrî hidûd hem jî Rojhilatê Kurdistanê bi hewramî de axivin. Yani di vê demê de li ser van diyalektên Kurdî matirsiya ji navçûnê heye. Bi taybetî Zazakî û hewramî. Kakeyî û êdî em biçine tefasîlên wan matirsiya ji navçûnê heye. Bi gelemperî wê jî bêjin li ser zimanê Kurdî jî heye eger xebatekê ji dil bû nehête kirin. Başûrê Kurdistanê piştî raperîna sala 1991 bi fermî li zanîngeh dibistanan dezgahên fermiyên welat, Perleman, hikûmet pê tête axiftin. Li Sûriyê hêjî nefermiye, weke me got li Iraqê fermiye. Li Îranê jî zimanê hêjî nefermiye li wê derê jî. Li Tirkiye jî hûn jî dizanin hêjî nefermiye. Lê li Îranê li zanîngeha Sinne ya Rojhilatê Kurdistanê zimanê Kurdî tête xandin. Li hin dibistanan jî zimanê Kurdî tête xandin lê hêşta bi mixabinî ve em bêjin nefermiye dan pêdan nehatiye kirin li sê parçeyên Kurdistanê ji aliyê wan hikûmetên ku Kurdistan dagîr kirine.